و herronê dî dikim avê Tuma babanê hevdê re pakirî ha ber hevdê gelî bû ha. Dî avî çet dikim avê hene babanê çê nigê wî pêda bikim. Çi bê nik? Nik qerqerîno ye. Li kisî ye. Xwe guhorî ne? Her xwarinê xwe jî xwar. Va dermanê min e. Kim bibine dixtor e. Ez muhînekî azad were ye. Em êdî azad im. Telefonê kir got. Em darine hîva sor em dibên bi xêr û bavê xwe dermên me de nadine me. Em dibên meş fêrê dermên me de nadine me. Zanî. Ez kê çi bime çi? Ez kê bime çi? Tevî şûnê me be kê çi bê çi? Oy salekê tenê mam te ne kes. Ez kê çi bime? Ne kesî li me binêre, ne va cîranê min kesî li me binêre te me. Kesî xwe li vir tune ye. Zanî, kesî lê binêrî jî tune ye. Û ez cîranê xwe me û ez lê dinêrim. Û wed'ê xwe jî wedî, wed'ê wî. Zanî, ez dibime kîjan meşvê dermanê wî nadim. Dibe here kîse xwe bikire. Û va mêrko jî wed'ê xwe sifir e. Tiştekî xwe tune ye. A Xwedê lê dinêrê, ez lê dinêrim. Feqet la xêr. Çi kê te? Ne tiştekî min e. Ez cîranê wî me. Va mêrko jî ne tiştekî min e. Ku navê cîranê te jî. Ji bo Xwedê em dikin. Hukmê te heye te dermîn jîr bikirî. Ê min sifir tehte sifir e. Malê min kiriye, alem dinya gîzanê. A wî jî ava milka wî ye. A ez têm hewşê wî dişûm, a wî vê mieqem jî mieter têm ro ro eqem dikim darim. Û nigê wî dikine nê bavê babanêçê, tixtor Azad Koçer tê, nigê wî derman dikê bi xêra bavê xwe ew jî. Ew jî bîna min xêrxwaz e. Ava ye. Bike. Hîdo. Vaya çar meh ne vêre çêbî. Me 26 royan di meşvê jêr raketin da, meşva êdina jê tehmûl nekir. Got xwe werin bibin herin. Nisavê xwe. Ya jî wina yek li ber bine. Ma a min jî qey mala min hê zorê min hê ez nikarim. Te ji birayê xwe fehm kir. Me çû dermanê wî dikirî û meselen birayê min hinek dida min pere nêvî xwe aqîl e. Aqîlî me miş. Û me dermanê wî nêvê hev de dikirî.